Merhebayî we hevalên hêja û delal. Bi bernama çi bû, kê çi got em pêşberî we ne. Ana mijara me kesên welatparêz, welatperwer ji wan hevalane yek. We nas kirine? Ez navê wî bêjim? Erê, Güney Özdemir, rast e. Güney Özdemir însanekî evqas bi kemaliya xwe, bi cewherê xwe nê pak, bi welatparêzî û welatperweriya xwe, bi gotinên xwe nê rind û delal mirov adeta aşiq dibe. Erê, Güney Özdemir ne însanekî ji rêzê ye. Dilê însanekî bêşe, dilê wî jî dêşe. Û li însanekî zilm bibe, ew wê zilmê hîs dike û dema dibihîse qebûl nake, tehmûl nake. Erê, jineke Kurd Deniz Poyraz hatibû kuştin, hatibû qetilkirin. Ji bo Deniz Poyraz Birêz Güney Özdemir çi gotiye ka em tev lê guhdarî bikin. Deniz, gula li ber singa dayika min, xwişka xwûna min, gulbihara gelê min, evîna doza min. Bila ne tu bayî, bila ez ba me ji dêla te Deniz. Îro bi guleyên qeleşî tu ji nava dilê min birin ha. Îro bi qeleşî dilê dayika min şewitandin ha. Deniz, ew ê ew gula li ber dilê dayik û bavê min çilmisandîn. Ew ê dilê gelê min êşandî. Soz li min ketibê ku ez te bikim stêrik û di nava helbestê xwe de bixemilînim Deniz. Erê. Güney Özdemir her wiha her kurdekî ku lê zilm dibe ew jî pê aciz dibe. Li her derekê zilm hebe Güney Özdemir pê aciz dibe û bêdeng namîne. Helwesta xwe bi gotinên xwe, bi helbestên xwe tîne ziman û gelekî xwe şik jî tîne ziman, bi awayekî herî baş û herî demokrat tîne ziman. Wekî tê zanîn di dîrokê de zilm li gelê Kurd pir bûye. Lê herî dawî Zara Mihemed li Rojhilatê Kurdistanê ji bo zimanê Kurdî Zara Mihemed kete zîndanê. Anha Zara Mihemed bê sûc bê sebeb ji ber zaroka fêrî zimanê Kurdî dike li Rojhilatê Kurdistanê li Êranê di hefsê de ye. Erê. Birêz Güney Özdemir ji bo Zara Mihemed ka çi gotiye, çi dibêje em careka di tevlê guhdarî bikin li dengê wî nê zelal. Zara Mihemedî, berxwedêra zimanê kurdî, jiyan tu wî, berxwedan tu wî, azadî tu wî. Dema dibêjim zimanê dayikê, ew dayik tu wî. Weyla ku min çavê te xwarê Zara Mihemedî. Erê, we guhdarî kir. Her wiha bi sedan, bi hezaran helbestê wî nê li ser zilma ku li Kurda bûye nivîsandiye û parve kiriye. Li ser Facebookê, li ser Instagram, Youtubê gotinên wî gelekî xweş hene. Hêjayî guhdarkirinê ye ku mirov guhdarî bike. Erê. Û her wiha dîsa gotinek wî di nava gotina de me hilbijartiye ka çi dibêje ji bo egîtan. Dibê egît egît çend gurçik in? Ka em lê guhdarî ke egît çend gurçik in? Guwa xwarzî, mi go kerem ke xalo, go egît çargurçik in, mi go selo jî yek ji wa ye, weyla mi kezeba te xwaro. Guwa xwarzî, mi go kerem ke xalo. Erê, we guhdarî kir. Egît çargurçik in, ne? Rast e. Bi rastî li welatê me Di nav gelê Kurd de gelek egîtê Kurda hene bi hezaran çar gurçik in. Neyar jê hesaba dikin. Rast e. Gotina birêz Güney Özdemir di cî de ye. Güney Özdemir tenê li ser egîtan û wêrekî û li ser mêrxasiyê tenê methê mêrxasa tenê nake. Lê kesên ku xiyanetê dike, kesên dijminê qewmê xwe, kesên nebaş, wan jî nasibê xwe ji Güney Özdemir girtine. Ka ji bo xayina çi dibêje Güney Özdemir ka em lê guhdar kin. Got wa xorto, mi go kerem ke amo, go xayîn ne tiştek in newlo, mi go eyarê wa yê bênamûsa ye, keftar in, lewto ne, zilqo ne, jehramar in. Bila mirov ne har bibê, ne jar bibê. Erê, rast e, xayîn ne tu tiştek in. Herê. Ocaxê kor in, ocaxê kor. Ji xelkê re mehfûn e, ji xwe re cafon e. Ji xelkê re masiyan digirin, ji xwe re kosiyan digirin. Ji xelkê re ji xelkê re jêhat e, ji xwe re malmîrat e hinek. Le, ji xelkê re dengbêj in, Ji hev re lal û gêj in. Ji xelkê re jîr in. Ji hev û di re şûr in. Ji xelkê re hevîr in. Ji hev û di re kevir in. Erê wele rast e. Em jî dibêjin birêz Özdemir, xayîn bi qurbana te be. Xayîn bi qurbana sola te be. Tu her hebî birayê delal. Bi rastî hevalên nêja gelek hevalên me, gelek qehremanê bê nav hene. Ev qasa kar û xebat dikin ji bo gelê Kurd û Kurdistanê û hewce nake bêje me ev kar kiriye û ev kar kiriye. Bi hezaran, bi milyonan ciwanên Kurd, keç û xortên Kurd yên dilê wan bê tirs û bê xof ji bo Kurd û Kurdistanê tekoşîn dikin, micadele dikin. Berxwedana her Kurdekî ji dil û can de pîroz dikim û berxwedana wan silav dikim. Hevalên nêja mijara me îro tenê me xwest em birêz gotinê birêz Güney Özdemir bînin ser ziman û em careka di li hizûra we ez spasiya birêz Güney Özdemir dikim û her hevalekî ji bo gelê Kurd û Kurdistanê tekoşîn dike, micadele dike, ez silavê xwe ji wan re dişînim û ji kar û xebatên wan re serkeftin dixwazim. Hacî xwe hebin, li xwe baş binerin, em ê herî dawî bi dengê Şahê dengbêja bi dengê Şakiro em ê bernamê bi dawî bikin. Ka bira dengbêjê nemir Şahê dengbêja Şakiro dengê wî were me ka em careka di guhdarî bikin bira ev zenga guhê me hinekî here. Berê wî dane qerê Horgofê nava 1500 mêrê dimefîne lo yo yo yo. Felekayê malê xira lema keleka dinê İslamê ewel gerînê Xoceyê xocê cumhuriyetê Rûniştên min qera bi rengî Tê li ser têlê li şiyalê riza re dişîne lo yo yo yo. Divê rabin kilîta li derê xijan camiyan me dest bixînê. Tu nizanî li bijîkekê qiyaserê qalina me bû qalina nîgalo diwalê weş nebînê.